Li Amedê bigirtina salona şanoya şaredariya bajarê mezin ya Amedê lîstikvanên şanoyê karê xwe di salonekê taybet de didomînin. Di salonê de lîstikên şanoyê, peşengên wêneyan û festîvalên hunerî tê amadekirin. Lîstikvanên şanoyê dibêjin li hemberî hemî astengiyan hunerê xwe bi sê zimanên Zeravayê Kurdî li salonekê berdewam dikin. شارەداری ku me dikir ew kar li vir jî tê kirin, karê şanoyê tê kirin, konferans an semîner tê darxistin, festîvala şanoyê hate darxistin. Weke repertuarek me diyar e, divê repertuarê de lîstikê zarokan û yê mezinan neha emildar dixin. Yani pek o kadar uğramasam da. Şunun abesiyim. Şanoger dibêjin alaqeya gelê Kurd ji bo şanoyê Kurdî gelek mezin e. Ji bo ku xizmeta zimanê Kurdî jî were kirin, hunerê xwe di salonekî piçûk de bêtir pêş dixînin. Lêberê peydakirina salonên li bajarên Rojavayê Tirkiyeyê astengî tê pêşiyê wan. Yani pêvajoya girîng em tê re derbas dibin. Li gor vê pêvajoyê jî derfetên herî zor, zahmet em bi wan derfetan karê xwe dimeşînin. Lê em vê dibînin bi rastî jî weke girseyekî gelek xurt tê li vî karî dibe. Gel xwedî li vî karî derdikeve. Bi dawîbûna pêvajoya aşîtiyê û dûrê jî bi tayînkirina qayûman li ser şaredariyên Kurdî, astengî li ser zimanê Kurdî û li ser hunera Kurdî gihîşt asta jorîn. Lêbelê şanogerên Amedê li vê salonên piçûk karê xwe û hunerê xwe berdewam dikin. Sevda Kaplan, NRT, Amed.